Geliyê Zaxo berdewam e. Karek ku pêzî û senga caran ji dest daye. Bi rengekê ku bi jivan bîl meha 11 îsal proje bi dawî bên. Li krîza darayî heşt mehên dîtir jî zêde kirin. Ez wê bawerê de me ev qeyrana darayî pîçekê siz bî ser me înşallah di zîtirîn wext Projeyê Tunela Geliyê Zaxo di bi dûmayî ket, çiku rastî ev kompaniya şûl ket, kompaniyeka geleka bihêz e, şûl nerawistandiye û ti feqerat exlebey feqeratê di şûlî de ya tê de kar diket. Înşallah bi anahiya Xwedê dê ev proje bi zîtirîn wext dûmahî ket. Li bîstî meha çar 2013 dest bi çêkirina projeyî hate kirin. Moyê projeyî du sal û nîv bîn. Ev di demekê de ku ev tunel yek ji girîngtirîn projeyên xizmetguzariyên qeza Zaxo ye. Dîtina min ez xwe dibêjim heger mesela hikûmetê hikûmeta herêmê heger çi new'ê heba mesela pare bo vê tunelê deynatibana ev tunele bi zîtirîn wext hatiba xilaskirinê. Li sinûrê qeza Zaxo 60 sedê rêdanên hatin û çûnê li geliyê Zaxo ne. Li gorî gotinên pisporên hatin û çûnê, tunel dibîte fakterek Ji bo kêmkirina rîdanan li sinûrê qeza Zaxo. Kirina dê bibe fakterek ji bo kêmkirina karesatên qurs û giran. Belkî nekê ez şofêr demê derbasbûnê li vê tonêla hebikitim, dij lihî û sernişêvî û evrazî û nişkavî û tengaviyên geliyê mirinê qurtal bitin, ji ber ku geliyê Zaxo ku me gotî me amaje pê kir yê navdar e bi geliyê mirinê gelek welatî tûşî qeyran û nehametî û derdeseriyê bûyîne. 158 milyar dînar rastewxwe ji budca Hikûmeta Herêma Kurdistanê ji bo projeyê hatine terxankirin. Ta nûke 67 ji sedê proje bi dawî hatiye. Xerîb Mecîd, Rûdaw, Di nav tunêla sê kîlometr û nîviya Geliyê Zaxo.